زمانی di filma Du Ziman û Baholek de filma ku em ê niha ji naverokê de tehlîl bikin û bi baholekê dest pê dike. Li ser vê erebeya gund baholek heye û di kadrajê de rêyeke xirab tê dîtin. Ev baholek him bi serênava filmê de him jî bi destpêka film de hin tiştan sembolîze dike. Di baholekê de du ziman an ku di welatekî de ziman hinek, bes ev her du ziman ne wekevin. Yek ji van serdest ye, yên din jî bindest e. Em nizanin ka mamosteyê nû gava tê gund, di bahola xwe de çi tîne yan jî gava vedigere çi dibe. Lewra em tu carî bahola vekirî nabînin. Di filmê de em cara ewil axaftina bi tirkî dibihîzin. Gava mamostek tê gund, xatir ji ajokarî dixwaze û hin zarok jê re bi tirkî xêrhatinê dikin. Hest û ramanên mamosteyê xort û gelek caran bi axaftina telefonê ya bi dîya wî re tên ragihandin. Ji bo mamosteyê krîzê yekem gava digihêje gund peyda dibe, bi gotina wî li gund tiştek tune ye, heta ku av jî tune ye. Gava mamoste diçe ser çeşmeyê ji bo mala xwe avê bikêşe, kamera bo kêliyekê kerekî xalî an ku bêber nîşanî me dide. Lêbelê mamoste û zarok bîdonên avê hildigirin, an ku em dikarin bibêjin ku wek hemû gundên Kurdan, di vî gundî de jî bar li ser zarokan e. Zarok diçin zeviyê, zarok xwîşk û birayên xwe xwedî dikin, zarok karê malê dikin, niha barekî din li ser wan zêde dibe, ew jî hînbûna zimanekî biyanî ye. Hefteya ewil kes naye mektebê, ji ber hindê mamoste yek bi yek diçe mala xwendekaran û wan gazî mektebê dike. Di sahneyekê de ji zarokekî dipirse ka çima nehatiye mektebê. Lêbelê zarok nikare bersivê wî bide. Wê carê gundiyekî ku bi tirkî dizane ji zarokê re bi kurdî dipirse û zarok bersivê de û dibêje qeyda min tune ye. Belê qeyda zimanê Kurdî hê jî di fermiyetê de tune ye û di arşîvan Meclîsa Tirkiyeyê de wek zimanê ku nayê fehmkirin derbas dibe. Mamoste di dersa ewil de axaftina bi Kurdî qedexe dike. Yekem peyva ku tê qedexekirin erê ye. Gava xwendekarek navê dîya xwe dibêje mamoste ecêbmayî dibe. Ew jî dîsa cudahiya di navbera du ziman de an ku di netewê û çandên cuda de nîşanî me dide. Ji ber ku mamoste ev nav tu carî seh nekiriye, lama dipirse ka ew çi ye. Xwendekarên pola yekem exlab bi tirkî nizanin, lama ev yek ji bo mamosteyê krîzeke mezin derdixîne holê. Dersa ewil de mamoste dibêje em rêzikên polê diyar bikin. Rêzika ewil jî qedexekirina zimanê Kurdî ye. Gava komara Tirkiyeyê jî ava dibe û serxwebûna xwe qehîm dike, vê gavê jî yek ji bangehên ewil qedexekirina zimanê Kurdî bû. Dîsa mamoste diyar dike hûnê 8 sal bi zimanê Tirkî perwerdehî bibînin, lama divê bi Kurdî neaxivin. Gava ji Zilkifre wêneyekî nîşan dide û dipirse çi ye, Zilkif Kurdiya wê dibêje, ji ber ku obje hemû di hişê wî zarokî de bi Kurdî hatine kodkirin. Di filmê de xwendekarê ku herî zêde ji mamosteyê re zehmetî derdixîne û dibe asteng Zilkif e. Zilkif qet bi tirkî nizane û niyeta wî ya hinbûnê jî tune ye. Ji ber ku ji vê rewşa derasayî tenagêze û aciz e. Ji xwe piştre li derveyî filmê em jî nûçeyeke hîn dibin ku weke hemû zarokên Kurdan ên ku di navbera du zimanî de dimînin, Zilkif jî dev ji mektebê berdaye. Di filmê de zimanê Tirkî her tim bi raweya fermanî tê bikaranîn, an ku zimanê Tirkî ne zimanê ragihandinê ye. Amanca ewil ne ev e. Ji ber ku zimanê desthilatiyê ye, zimanê Kurdî jî di nava zarokan de malbata wan de tê bikaranîn, karê rojine bi Kurdî pêk tên. Lê di filmê de Kurdî piranî wek
وی زنیک ته گوه ما gelek caran em jê fehm nakin zimanê bindestan maye serşekirin bi filmê de kes pirs nake ka çima em bi tirkî fêr dibin zarokên me çima bi kurdî naxwînin lêbelê dîsa jî gundî vê yekê heydarin ku zarokên wan zimanê biyanî hîn dibin lama dixwazin ji mamosteyek re meseleyê bidin fehmkirin di sahneyekê de gundiyek behsa serpêhatiya xwe dike ku çawa yekî tirk henekên xwe bi zimanê wî kiriye li gorî wî tirkî jî rezimanekî biyanî ye û vê yekê bi mamoste re jî dide pejrandin paş hingê bi destnîşankirina ku zarokên wan ancak piştî 5 salên ku di mektebê de dixwînin hinî bi zimanê tirkî dibin mijar ji xwe ber tê li ser rexneya sîstema perwerdehiyê û giringiya perwerdehiya zimanê zikmakî gawa ku dawiya serdemê mamoste bahola xwe hildigire û ji gundî diçe û sahneyekê de em dibînin ku zarok di hev re di xwezeya xwe de dîsa di kurdî biaxivin belkî sala ewel mamoste negihişt armanca xwe lêbelê sala bê de dîsa were û mîsyona xwe bidamîne heta ku zimanê tirkî cihê zimanê kurdî dagire encam Kurd ji ber îdeolojiya fermî her tim di sînemaya tirkî de bi awiyekî pejoratîv hatine pêşkêşkirin derhênerên wek Yilmaz Güney jî ji ber qedexeyan nekarîne resta behsa Kurdan bikin lê piştî serbestiyeke qismî zimanê Kurdî hêdî bi sînemaya tirkî ve peyda dibe yekem car di filmê Büyük Adam Küçük Aş de pirsgirêka lehevkirina zimanê wek mijar peyda dibe bi vê filmê tê fehmkirin ku du milletên cuda hene û zimanê wan jî hev cuda ne lêbelê di destpêkê de zimanê Kurdî nayê qebûlkirin ji hêla karakterê serekeve pişt re neçar dimîne ku weka çareserî dest bi hinbûna zimanê Kurdî dike lê ji bo zarokên gundan jî bilî hinbûna tirkî rêyeke din tune ye film du ziman û baholek rewşaheyî ji me re dişayîsê lêbelê bi zanayî çareseriyeke pêşniyaz dike ev şayesandin bi xwe jî ji bo sînemaya tirkî û ji bo bînerên wê sînemayê tişteke nû ye cara ewel rastiya Kurdan û zimanê wan bêyî ku bi deformekirin tê pêşkêşkirin ji bo vî jî formata belgefîlmê li gel teknîka nû hatiye hilbijartin